gelin sebina rengin. Jinin tekoşer dahikin brumet. Emnaha tayama Bres redere geli kurt öçalan juartfine. در نویسا نامه دستور من آبینگهین دوره جیانک افسونیه از لفر قوه که دمکو لسر حقا قبونه کن راستیا مروباهی به هر هوایی دهین کن جنن خودی نرخن افسونی من تجارم در جیانا دوره برندا ev jiyana ve vi hali bu rista bingehîn ku min li ser piyan digire lê rastiya ku cara yekem ew qas bi heybet û azad e wê bi qasî pêşînên din ên Mezopotamyayê bi heybet be belkî jî ev yek pêk hatibe meseleya azadiya jinê hê jî girîngiya xwe diparêze Bevajoya komünalist a demokratik revşa nujen a civakbuyina jina peşenge. Bi destxistina rastiya civakî jî ancak bi vê rêbazê mümkün e. Heya ku çanda tecavüzê destdirêjiya zayendî têk neçe di qadên zanistî, estetik û olî de haqiqeta civakî jî dernekeve holê wekî ku di marksîzmê de jî hat îsbatkirin. Heya ku çanda serdest a zilam di kûrehiya civaka serdema nû de neyê fetisandin serkeftina sosyalîzmê nemimkün e. Riya sosyalîzmê jî azadiya jinê li ber bastibe. Heya ku azadiya jinê pêk neyê hûn nikarin bibin sosyalîst. Sosyalizm pêk nayê. Heya ku demokrasî nebe, sosyalizm jî nabe. Azmûna min a yekem a bi sosyalizmê re bi şêwaza axiftina bi jinekê re ye. Bi jinê re diyar bû. Kesekî ku nizanibe bi jinê re çawa biaxive nikare bibe sosyalîst. Sosyalîst bûna zilamekî bi pêwendiya wî ya bi jinekê re dirêdayî ye. Pîroziya jinê ye. Jin bi xwe gerdûn e. Zilam jî gerestêrgeke rêderketî ya derdora vê gerdûnê ye. Ji bo cara yekem bang li zarokê bike ya ku ziman afiran jin e. Afrenîra çandê jin e. Afrenîra civakê jin e. Pîrozî û xwedawendiyayî jî ya jinê ye. Ji bo jinan min bîrdoziya rizgariya jinan a ku ji çar qadxadan pêk tê pêşxist. Ev teorî ye. Çanda jina pêşeng serdema xudawendayan di navbera bêriya zayînê 10,000 sal û 4,000 salan de ye. Olên yekxuda bi Babilê dest pê dikin. Destana Babilê destana kolekirina jinê ye. Afirandina destana Babilê yek ji hîmên bingehîn an mitolojiya Mezopotamyayê ye. Navbera salên beriya zayînê 4,000 û 2,000 salan de ji bo çanda jinê têkçûyîn dest pê kir. Piştî bo çanda jina pêşeng hilweşiya bi mîtaniyan de jina qesrê derket holê. Nefertîtî jî jineke ji qesrê ye. Jinên qesrê yên wê serdemê di pêvajoya dîrokî de bûn jinên ji malê yên vê serdemê. Wekî ku hûn jî dizanin çand û kevneşopiya satî heye. Di çanda satiyan de jin davetên dav agir û dişewitandin. Di salên 1832 de jî ev yek pêk dihat. Piştre
ve jina kuwe jinube pek ve gelek giringe. Dibe jin ne duare biyolojik de, dibe duare çand, civaki, udiroki de beni kandın. Veki ko Simon de Beauverji dibeşe. Jin ne jizayineye, jin hebun